پشتی بداوی هاتنا کنگره نیشتیمانی کردستانی و راگهاندنا وی ji qonaxeke nû re karibe yekrêzî û lihevatineke navbera aliyên Kurdî de çêbike û girtiyên siyasî di zîndanên PYD de serbest berdin û nivîzgehên partiyên Kurdî di nav wan de yên nemûletkirî careke din werin vekirin. PYD dîsa binpêkirin lê rêkeftinan kir û nehêşt Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya nivîzgeha xwe li Cizîra Rojavayê Kurdistanê careke din veke. Li ser wê yekê Partiya Navborî daxuyaniyek şermizariyê derbarê wê yekê de belav kir. Di daxuyaniya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya de hatiye ku hin serkirdeyên Rêveberiya Xweser ku ji aliyê PYD ve hatiye ragihandin û di rêya Kongereka Rojnamevanî de dobara veger di biryarên xwe yên kevin de di girtin û desteserkirina nivîzgehên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û partiyên wê de ragihand. Ew wek Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya pêşbînî kir ku li paş wê biryarê gavin din di rêkarên baweriyê de hebe. Wek serbestberdana girtiyan, diyarkirina çarenivîsa kesên wendabûyî, vegerandina mal û milkên taybet bi welatiyan, nehiştina biryarên bikîn û çêkirî û dûr ji rastiyê derbarê serkirdeyên partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û vegera kesên sorgûnkirî û sekinandina helmetên ragihandinê yên xıyanetkirinê ku wek gavên destpêkî ji bo destpêkirina diyalogeke reşt ser Rêveberiya Kurdistana Sûriyê ne. Di daxuyaniya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya de herwa hatiye ku hevalên xwediyên nivîzgeha partiya wan li bajarê Qamişlo li kêlek yarîgehê destpêşxerî kirin û berê xwedan wê nivîzgehê da ku dubara nivîzgeha ku ji aliyê PYD ve hatiye desteserkirin vegerînin û ji wan re gotibûn ku ji aliyê Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriyê ve hatine lê bersiva berpirsê nivîzgehê redkirin û xıyanetkirina serkirdeyên Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriyê bûn. Tevî hewlên hevalên wan ji bo destnîşankirina demeke diyarkirî ji bo radestkirina nivîzgehê lê bê encam bûn û ji wan re gotibûn ku nîzîkî nivîzgehê nebin û ew tişt ne ji karê Hekem Xelo û Ebdilkerîm Umer e. Di daxuyaniyê de herwiha balkişandiye ser wê yekê ku di yekemîn biryara afirandina baweriyê de PYD sextekirina îddiayên xwe çespand û hewlên eşkerekirina ji raya giştî re ku amade ne ji diyalog û hevkariyê re ku tanha prensîba xıyanetkirinê li ser mejiyê serkirdeyên wan desteserkiriye. Di dawiya daxuyaniya xwe de Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriya kiryar û mejiyî û arastkirinina xıyanetkirinê ku gel gihandiya vê qonaxê şermizar kir û neserkeftina karên navdaletî û navnetewî ji bo dîtina çareseriyekê siyasî ji bo herêmên Kurdî li Rojhilatê Çemê Firatê da ku dubare wek Efrînê nebe xeste stûyê wan de.